Bîranîna şehîda rêya me ronî dike sax bin ti carî namire. Kerem. Ku keriyê Mîhat bê xweyî ne. Bax û bûstana kesek tê de nîne. Belê kesek nîne heyfê bira hilîne. Belê bahane heyfê me hilînin bi destûdana Tawisî Melek û xudanên me. Camêrê Şerfedî got me xew naya ma derînin. Em şama şirîn jê bistînin em heyfê bira jê hilînin. Melek Şerfedîn got min zanî rojekê tê herrima. Ez ê cêş û qewşenê Siltan êzî pir bi xwe re bima, ka binê çi bi serê wan kafira kima. Bêje min yeke divê saxî silîmî sêlim. Bi xêr hatin mêvanên hêja, mêvanên qedirgiran, dost û zikşewt û dilşewtên civaka Êzidî ji her cihekî seranserî Iraqê û derveyî Iraqê, her kesekî ku îro li Şingalê, li vî cihê pîroz, li warê berxwedanê, Li warê qehremana, li warê şehîda, li warê cangoriyan amade bû bê hûn bi xêr hatin ser sera û ser çavan. Lê îro heke li vê derê xebatên bi vî rengî, konferansên bi vî rengî têne lidarxistin, ev bi xwe jî serkeftina encama xweparastin û xwerêvebirin û berxwedana Şingalê ye. Îro li vê derê me weke Êzidî belkî salên derbasbûyê bi gelek şîar û slogana dihate ser ziman ku Êzidî wek beşekî xwe bi rezîl didane pênasekirin lê îro li vê derê mêvanên ku ji seranserî Iraqê çi ji Bexda, çi ji Wasê, çi ji Hewlêr, çi ji Silêmaniyê ji hemû cihên ku seranserî Iraq û derveyî Iraqê ku li vê derê amade bibin, ev palpişt û hêza herî mezin e ji bo Şingalê û ji bo xelkê Şingalê. Ezîz dil û can silavê xwe û silavê hevalên me li Brukselê, hûn dizanin hem hevserokê me heval Ehmed û hem rêveberiya derveyî welat û herwiha hindek endamên rêveberî li vir îş gel min amade ne. Em silav û hezkirina xwe ji bo we re dibêjîn. Û em ev konferansa pîroz dikeyn. Ji bi rastî di demekê gelek girîng û dîrokî ev konferans tê girêdan. Em dizanîn yanî gelê me yê Êzdî bi fermanên gelek derbas bûn û here dawî fermana dawî wekir ku birînekî gelek kûr di dilê me çêbibe û ev birînî jî em digel xwe dimeşînîn roj bi roj. Ev doz, doza gelê me yê Êzdî, em derveyî welat, hundirê welat bi dozekî pîroz dizanîn û em her tim piştgiriya xwe dayne û di roja îro de jî em piştgiriya xwe bideyn. Lê me gotiya dem dîrokî ye, dem hesas e, qonax gelek girîng e. Di dinyayê de, di cîhanê de şerên berfireh hene, li ser herêma Rojhilata Navîn şer heye, li ser axa Kurdistanê de Şer dixwazin bimeşînin. Di nav vê şerê de herî girîng bû me em çawa îtîfaqa xwe çêkeyn, em çawa yekêtiyê xwe çêkeyn ku bikarîn pîroziyên xwe biparêzîn û serî de pîroziya gelê me yê Êzdî. Em dizanîn di asta hikûmeta Iraqê de hindek pêngav hatîne meşandin lê ev têrê naket. Em dixwazîn Hikûmeta Federal a Iraqê bi şiklekî demokratîk, hiqûqî, destûrî îtîraf bi mafê gelê me yê Êzdî bike. Îtîraf bi îrada gelê me yê Êzdî bike. Statuyekî bo gelê xwe yê Êzdî em dixwazîn. Rast e niha vê tabloyê de 19 welat îtîraf bi cînosayda li ser gelê me yê Êzdî kirîne lê ev têrê naket, ev ne bes e. Em dixwazîn îtîraf bi îrada xelkê Êzdîxanê bikin û em bi hemû hêzê xwe em pê hindê ne, çi derveyî welat di asta diplomasiyê de, çi hundirê welatîş. Em dixwazîn îtîfaqa gelên Kurdistanê bi hev re, bi hemû pêkhate, êdî carekî din em fermanekî din jiyan nekeyn. Ev bo me gelek giring e, çunke rewşa niha bi rastî tehlûkeyên mezin tê de ye, lê di heman dem derfetên gelek mezin bo me anîne ku em bi hemû hêzê xwe a siyasî, a diplomasî, a civakî em xwedî li hevdû derkevîn. Ev bo me gelek girîng e ji bikarîn ku di vê qonaxa girîng de, vê qonaxa hesas em bikarîn bi serkeftî derbas dikeyn. Ez carekî din bi navê xwe, bi navê hevalên xwe serê xwe li hemberê hemû cangoriyên vê fermanê de. Ditewînim û dibêjim em serkeftin bo gelê xwe dixwazîn û heta dawî em li pê doza gelê me yê Êzdî ne, çi dervey welat çi hundirê welat û em dixwazîn bi vî îtîfaqê de hem çandê xwe hem cografya xwe erdnigariya xwe li vir li Êzdîxanê de biparêzîn. Carekê din serkeftin bo vî konferansê rêz û silavê me bi we. Li ser bandora fermana ya bi ser jinên Êzidî mijarek wisa anîne ser ziman, ji bo me bi rastî jî derfetekî pir mezin e û ji bo me yanî wek jin em karibin li vê derê de tiştê ku bi serê me hatî em karibin bînin ser ziman, ji bo me destkeftiyeka mezin e. Ev destkeftî jî bi saya berxwedanî û tekoşîna jinên Êzidî, civaka Êzidî û şehîdên me û Rêber Apo pêk hate. Em di vê derê de jî dibêjin em minetdarî wan in. Ji ber heger îro piştî hewce êşê, hewce nexweşiyê, hewce azarên ku me kişandîn, em ê di vê derê de karibin li ser van mijara karibin nêrînên xwe, hestên xwe weke jineka Êzidî em bînin ser ziman. Mijara me jî, pêşkêşiya me jî li ser qirkirina li ser jin, fermana ku li ser jin hatî, heman dem li rol û pêşengiya jin ya di nava civaka me de çawa bû û heta nekî niha ew rol û pêşengiya jin wê çawa dewam bike û di rewşa jin û civaka me ya di nav fermanê de û piştî fermanê jî bandora wê wê çawa bibe. Yanî çawa dewam dike. Ya ditir jî rêya çareseriya ji fermana wê çi be û mê çawa karibin pêşî li fermanan bigirin. Di vir de jî em vê jî dîsa dibêjin, belkî em nêzî salvegera fermanê dibene. Weke keçên Êzidî, weke jinên Êzidî bi rastî jî çaxê em qala wan kêliyê fermanê dikin, çaxê em qala wî tiştê li fermanê de hatiye serê me dikin, ji me re jî gelekî bi êş e. Ji ber wê jî di fermanê de tiştek nema ku wek civaka Êzidî me jiyan nekir, wek miletê Êzidî me jiyan nekir. Lê herî zêde êşa ku hatiye kişandin jinê kişand. Ji ber çi di fermanê de yê ku tu niha jî tu biçî ba kê dayika me, ba kê jina ciwan, yê ku neketî destê DAIŞ'ê de jî, yê ku em bêjin ew êşa di destê DAIŞ'ê de jî nekişandî, lê Tu deriyê dilê kê dayikê jî bidî, kezeba wê, parçeyekî ji kezeba wê hatiye qutkirin. Parçeyekî ji canê wê hate qutkirin. Ji ber çi? Ji ber yan keça wê, yan jî em bêjin hevjînê wê, yan jî em bêjin her parçeyekî ji canê wê ji li destê DAIŞ'ê de ye, yan jî di gorên komî de ye. Yanî ev tişt em karin bêjin weka civaka Êzidî di şexsê jinê de dixwestin miletê me hemî ji kokê re bikin. Wê jinên Êzidî bi hêza xwe, bi yekbûyîna xwe, bi nasnameya xwe tekoşîn bikin û wê li beramberî wan tiştê ku me jiyan jî kirî, em ê li beramberî wan jî bêdeng nemînin. Heta nekî ew DAIŞ, ew kesên ku destê wan di qirkirinê û di fermanê de heye, ew însanên ku bûne sedemê fermanê, heta nekê ew însan neyên darezandin, heta hesab ji wan însanan neyê xwestin, em jî dev ji dew û doz û mafê xwe bernadin. Dîsa jî em vê dibêjin, êdî miletê Êzdî, civaka Êzdî ne ew civaka berî fermanê ye, êdî xwedî hêz in, xwedî îrade ne, xwedî zanebûn in û wê ji îro pê de jî bi yekbûna Êzdiya wê her tişt bête kirin û wê hesabê fermanê bête xwestin û wê êdî civaka Êzdî azad û jiyanekî azad li ser axa xwe jiyan bike.